Heja weke hûn dizanin li hevalê me Dijwar Feqîr di vî cihî de soza toledarê, soza godayî Mam Zekiyan, soza godayî rê heval Zerdeştan. Em vê sozê. Di vê cihê de ji bona rê hevalê xwe Dijwar Feqîr dubare dikin. Wê tekoşîna we bigihe serkeftinê. Wê ev tekoşîn bi dawî nebe. Bila dijmin, dagirker, nûkerê di nava civaka Êzdî de bizanibin. Wê hêza me ya beşê û ya ceşê bi şehadeta bi qehremana zîf nebe. Wê şehadeta rê hevalê me Dijwar Feqîr bibe sedem ku em gavên hîn xurttir bavîjin. Wê bibe sedem ku em doza Lê hevalê Dijwar, doza Mam Zekiya, doza Zerdeşta em ê bigihîne serkeftinê. Em vê dozê ti carî ti carî jî dev ji vê dozê bernadin. Em dibêjin lê hevalê me Dijwar Feqîr nemiriya. Hevalê me Dijwar Feqîr di rêya xîretê de, di rêya parastina civaka xwe de, Di rêya ku civaka wî hedî serî hilda koletiya qebûl neke de çûye. Bila civaka me bizanibê doza rê hevalê dijwar wê bête şopandin. Wê doza rê hevalê dijwar ti carî tune nebê. Em careke dî bi navê Fermandariya Yemeşê sersaxî ji miletê Êzdî Tevayî re dixwazin, sersaxî ji binemala Dayzero re, eşîra Dayzero re, ji binemala rê hevalê xwe, Heval dijwar e dixwazin. Fermandarê me ji got, Do li saetê piştî nîro de Hevserokê Desteya Rêveber Merwan Bedel bi nasnavê hate naskirin Dijwar Feqîr gihişte şehdetê. Li şexsê wî de em tevayî şehîda bi bîr tînin. Ji berxwedan heta digiha Hevserokê me, pêşengê me Dijwar Feqîr, em bi rêzdarî bejna xwe li ber ked û xebata wan ditewînin. Hek em bêjin em li Êzidî ne bê şehîda din. Hek em bêjin em li dû bûyr û baweriyê Tawisî Melek in, em ê qehremana li vê rê de din. Ji ber gor bîr û baweriyê me ev fedayek ji fedayê Tawisî Melek a. Kengê Êzîdîxanê diîf e, dema me şehîd nedan. Wextê em şehîda bidin, em hingê zanin em hene. Hingê dijminê me zanin em hene. Ji ber sebeqke qewlê me dibêje ne bi xewna bime ji ne bi xeyala, dîn ji me dibe fi'l û cawer ser û mala, ew hevalê dijwar ser û malê xwe da. Hevalê Dijwar bû fedayek ji wan fedayê li Tawisî Melek li dûyê bîr û baweriyê, bû fedayek ji fedayê di Êzîdxanê. Çawa li dîrokê de navê qehremanê di me yê di Êzidî êd weka Derwêşê Evdî Êzidî Mîrza Şêx Mîrza tê hildan, îro navê vî ji wê Li dîroka Êzidîtayê de bê dahildan. Belê hevalê Dijwar ne şehîdê malbatek ya û ne bi tinê şehîdê eşîrek ya, şehîdê Êzîdxanê ya. Şehîdê tevayî gelê Êzidî ya. Em ê dibêjin serê gelê Êzidî sax ba. Serê dost û hevalê me sax ba. Serê wan şervanê heka hevalê Dijwar perwerde kirîn serê wan sax ba. Serê Meclisa Rêveberiya Xweserê sax ba. Em ê dibêjin hol hola Tawisî Meleka, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Navê tacê îro şexsê Merwan Bedel da em hemû şehîdê berxwedanê bîr tînin. Em sersaxiyê ji malbatê hemû re dixwazin. Bila dijmin zanibê em bi şehîdê xwe li pêş in. Her qehremanekî me ka dijmin Tola xwe hilanîn, em jî ke tola xwe ji wan hilînin. Her qehremanekî me ke çû, em pî serbilind in. Em pî hêza me xurttir dibê. Hêza me pî qewîtir dibê. Êzîdxan pî qewîtir dibê. Bira nekêna dinya û alem hemû zanibê. Heka ew dijminê xwînvexwer Li nêva civaka Êzîdî de îro terempêlên sivîl bê topbaran bike, ka hikûmeta Iraqê, ka parastina hikûmeta Iraqê, ka parastina dewleta? Ew dewleta ke îro xwe neparêzê û miletê xwe neparêzê û şavê xwe neparêzê, ew îro ne dewlet e, ew îro ji binya xera bûye. Îro yek Îtirafeke wê dewletê nake. Heka em bang li dewleta. Elmanya dikin. Em bang li dewletên navnetewî dikin. Teyarên Erdogan li ser Iraqê bigêre. Bila bes li sivîla bida. Bila bes miletê sivîl topbaran bika. Bila bes xelkê Şingalê ji xwe re hedef bigire. Bila nekevê dewlet rewne ser xwe. Bila teyare bisekirîn. Bila hikûmeta Iraqê îro hevalê wan teyara ye. Îro hevalê Erdogan e. Em îro dewleta Iraqê şermezar dikin. Ew dewletê ka pişta dijminê dikirîn û teyarê wan nasekinînin em îro wan şermezar dikin û em careke dî ser saxê ji malbatê şehîdan re dixwazin. Şehîd namirin, şehîd namirin. Hol hola Tawusî Meleka, hol hola Tawusî Meleka. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Rêvekin çar rêvekin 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 rêvekin.